e Mistefa ku Kurd dibêjin berî baranê ba ye. Berî mirinê ta ye. İşaret in vaya. Dê berî baranê ba tê berî mirinê ta tê. Va yanî bê meana yanî kesê ku haqilmend zanin ku dikê çi bibe ye. Li pêş hede zanin wê çi bibe. Belê. Rast e. Yani gavak ew tişt xuya dibe mero nas dike wê tiştek tiştê li dû wê bê çi ye. Wê çi hebe. Wê çi hebe. Rast. Em herin cem hezkiriyê Laleş. Barê giran bara kerayê. Barê giran barê kerayê. Bara kerayê. Bara wan. Bara wan. Para kerayê. Para kerayê. Te got barê giran para kerayê. Para kerayê. Barê giran para kerayê. Barê wan. Para wan e. Para wan e. Li ba me divên vê barî giran ê dewarî qebe ye. Dewarî qebe yanî weke qantir weke ew yanî ê dewarê gir e. Îcar Ayşe ker jî ji bo ji barê giran re Xwedê peyda kirî. Zanî îcar hema hiş hebe kanê hinekî wî barî bêxê berî dibe ker e. Tê ser mirova jî ne? Ê ser gişt Ne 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 bo ne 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 ew mebesta min ku ez bavêjim mirova na. Yani mirovê nezan Mirovê nezan Kurd her çikî dibên barê. Bi xwe barekî giran e merê nezan. Aha. Û dibên barê zana li pişta nezana. Belê, belê. Bê nezan timî barê giran radêje her kes a xwe davêje ser wî ji ber ku nezan e zû tê xapandin. Ey eynî wilo ye erê erê. Û gotina xwe jî anavayê dibê li devera Efrînê dibêjin dewarê qibe ne? Erê. Ba qibe êk dengî wî ez dixwazim ji ê deverê din re bêjim. Bala xwe bidênê ez nizanim li Kobanê çi dibêjin lê li devera Cizîrê dibê filankes dengî wî qibe ye. Qibe ne? Dêmek yek e yani dengî bilind e, qalind e, xurt e. Qebe ye. Em jî Efrînê jî dibên filan kes dengê xwe qebe ye, dengê xwe bilind Bes ye. mînakê ku we gotî li ko dibêjin hişê kêm barê giran. Ne li Kobanê gotina qibe pê bihîstî yan na? Na min bihîstî bes qebe ji tiştekî re ye ne ku gişkî qebe ye. Mesela dengê însên qebe ye wê nanê dibê dengê kewanî qebe ye. Em dibên dengê keweyî qebe ye. Xurt e yan çawa ye? Dengê kewê bilind e yanî qebe ye yanî bilind e. Baş.